Li Kurdistanê jî wisa kirin. Yanî sankî problemekî me bi alê re heye. Bi merkezekî navendekî organîze kirî heta bi destê mîtê Tirkan em baş dizanin li Başûrê Kurdistanê di hindik saziya de bi destê mîtê Tirk û destê hindik kesên Kurdên ku wisa hevkariya dijmin dikin dixwazin ev şexsiyetên ku wisa hunermend, kesên wek min, kesên din êrîş wan dikin. Kesên welatparêz yani em baş dizanin ku ev çawa ev trolên AKP li Tirkiyê, trolên Erdogan çawa dixebitin. Evana jî li vira li Başûrê Kurdistanê bi riya mîtê Tirk her carê yekî dikin armanc, dikin hedefe xwe, armanca xwe bi reşkirin, bi manîpulasyon dixwazin tişta manîpule bikin, berevajî bikin. Em vîna gelek cara jiyan bûn. Li Stuttgartê jî wisa bû. Mesela beriya du hefta konsera me li Duisburgê hebû, beriya mehekî li Konstanz hebû, ala Kurdistanê, ala her çar parçeyê Kurdistan, ala Rojava jî, ala Başûrê Kurdistan jî, ala KCK'ê jî hemiyan dest xorta da bû, dest milet da bû, problem tune dikanin vîdeo konserê min vîdeo hene di înternetê de bila temaşe bikin. Pirsgirêkek nîne yani em ez waki hunermend waki Diyar Dersim tu mişkileyê min tu pirsgirêkê min bi alên Kurdî, şexsiyetên Kurdî, sembolên Kurdî tune. Destê mîtê Tirka de jî vir de tê organîzekirin, tê amadekirin bi rêya navendekî bi rêya çapemeniya bi taybetî çapemeniya Başûr eva bi tê meşandin. Mînak Rûdaw, Kurdistan 24, Welat TV hemen bi te peywendî bi vî xortî re çêkirine dibê navê xort çi bû? Dilovan Amed ji Amûdê bavê wî da navê bavê wî nerdê ser secere wî hemî derdixin. Ya ez hunermend im tu çima madem tu dixwazî eger niyetê te paqij e tu dixwazî Rojnamevanekî exlaqî objektîf çêkî li min biger tu dikarî bi peywendî bi min re çêkî bê Diyar Dersim çi bû ev çi qewimî ez ê bi wan re bêjim ama armanca wan ne wisa ye her tişt plankirî ye ka çapemenî jî amade kirine dixwazin li hember me kampanyayekî rêçkirinê bikin çima ez wek we jî got ez 40 sal e xizmetî çanda Kurdî Hunera Kurdî dikim. Hemî stranê min ji bo Kurd û Kurdistanê ne tenê ji bo parçekî Kurdistanê ji bo min Başûr, Bakur, Rojhelat, Rojava hemî eynî ye. Tu ferq navbera Dêrsim û Mihabadê, Efrîn û Efrîn û Dihokê nîne.